Mamosta wekî din rê û resmên gogek beşdarî navenda Link bibe çi ne? Gerek ew zarokana çawa bin? Yanî gelo şert û mercên we hene goge hûn zaroka tevlî xwe bikin yan em bêjin çi zarokê goge xwesteka heyî fêr bibe? Niha yanî her zarokek dikarê tevlî bibê rastî. Lê li cima wextê gotin em ji ware wekî yani em bêjin bi erebî tehdîd mistewa em ji war çê dikin. Yani mistewa we nakê em nas dikin asta we çi qas ye. Li gorî wê nakî grûpat hene. Her kê li gorî asta xwe tevlî grûpekê dibe. Rast e bê em emr jî ber çava re dibin lê hinek jê yani em bêjin emreya biçûçkin jî dikarin tevlî astê bilind bibin. Yani mesela zarokek zarokin tune cima emreya 5 salî bi adê em 6 salî wa pêşwazî dikin. Lê 5 salî jî hatine cima me dît asteya bilind in û dikarin tevlî bibin me ew tevlî yani ê 6 salî û 7 salî kirin yani. Fe ew ew sîstem heye yani em bêhtir wê dimeşênin wek asta wa em diyar dikin li gorî wê tevlî dibin. Belê mamosta. Bînin te hin xwendekarin jî me re tevlî qelekê bûne. Em bi hev re em ji wa jî nas bikin navendê. Lavîn em bên cem te, em ji te nas bikin. Gelo tu çima derbasî navenda Link bûyî? Armanca te ji derbasbûnê çi bû? Te çi hêviyê xwe di navendê de dîtin heta te derbasî navenda Link bûyî? Ez derbas bûm ji bo ez xwe bitewirînim yanî ji bo ez zanibim tiştên nû ji bo yanî ez zanibim nû ez ne yanî hinek qala vî tiştî bikin ez nizanim bê ev tişt çi ye jî û wilo min dixwest nû tiştek xas bi min hebe bernamecek xas bi min hebe ji ber wê halo. Nerîna te nî destpêkê ser navendê çawa bû? Ewil jî nû ez hez min got yanî nû cîk adî ye dûra ez dît nû cîk gelekî xweş e û yanî diwazinî nav terfîhê û nav telîmê û yanî me dielimînin tiştên mufîd em karin nû bi musteqbel gelekî fêdê jê bikin.